Nûçeya rizgarkirina Kobanê ji aliyê şervanên Kurd hate belavkirin û ji ber xwe ve xelkên Serêkaniyê derketin kolanan. Tevî gelek fîşekên kêfxweşiyê dihatin berdan û tirs belav dikir, lê keç, xort, zarok û jin û pîremêr kolanên bajar dagirtin digel hestên netewî û pesindana berxwedana hêzên Kurdî yê şervan li Kobanê. Bijî berxwedana YPG, YPJ û Pêşmergeyan. Bijî berxwedana Kobanê. Bijî yekîtiya gelê Kurd. Îro bi yekîtî em gihan vê rojê. Bi yekîtiya me, bi yekîtiya Pêşmergeyê me, bi yekîtiya YPG me û YPJ me. Jinên Kurd bi lîrandinê hestê xwe ji vê rizgarkirinê re diyar kirin, digel hêviyê vegera penaberan ji Kobanê re. Serkeftina Kobanê. Em kêfxweş in bi vê azakirina Kobanê û wê avakirina welatê me. Em li vê derê koçber bûne, em ji Kobanê ne, em xwe ji Kobanê ne, dikin were bine vê erkê. Tirkî, li vir. Yekî kêfxweş in hîro ji bo xatirê va seroka ku me ava kir, vî serokî va rê û rêza kire ber me, em jî ser fikra wî û ser şexliya wî em jî gere vê hedefê û vê rê. Bijî berxwedana Kobanê. Serêkaniyê xweş hestê rizgarkirina Kobanê nas dike, nexasim ku ev bajar bi dehan xortên xwe qurbanî da ji bo azadiya şêrîn. Azad Weşûkanî Orient News, Serêkanî.